Niha jî Mamoste Mihemed Elî Îbrahîm endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Mamoste Mihemed dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Hûn wek wane kesê wa daxuyanî belav kir, wa bang li aliyê Amerîkî kiriye ku sînorekê ji van kiryar û binpêkirinan re deyne. Baş e bersiva Amerîkî çi ye? Helwêsta Amerîkî ji vê derbarê çi ye? Êvara te û hemî karmendên AT'ê û temaşevanên hêja xweşî be. Pa Amerîkî ji sal û nîvê ji du sala ve ta wek îro berdewam in ew guftûgoyê navbera me û PYD'ê an ku PYNK'ê vê taliyê. Her cara ku em bi wan re rûtin berî du meha ew rûniştin navbera me wa de hatin kirin me ji Amerîkiya re bi rastî û hemî xalên ku PYD'ê binpêk dike kirin me ji wan re gotin ev hegî mana xatin xweş newên avakirin hema dan û standinê me ji xwe ve ne. Îro dîsanê ew xal gihiştine Amerîkiya, Amerîkiya jî daxuyanîgî mulahezek da naskirin wek ew kiryarên hatin kirin nerazîbûna xwe dan xuyakirin. Em berguman in ku Amerîkî cidiyet ji hemî wextên bihorî bêtir ser vê bisekinin, taybet ev rewşên na rewşa ku îro dinyayê tevayî ser re derbas dibe û derdora Rojava û Sûriye û dewletên derdor nexweşî û zehmetiyên derbas bin encamê şerê navbera Okranya û Rûsa de em dibînin pêwîst e ku Amerîkî cidiyet bisekin ji hemî qonaxê hey bitir. Bes lê dibîne ev bersiv rih Amerîkiyana ta wek îro tiştik cedî radestî me nekirine ser berdewamkirinê yan gefna ser PYNK'ê û layengirên wa û ev kiryarên xirab û çewt derheqa ofîsên me de, li qiyadatên me de, hevalên me de û yên partiyê bi ser ENKS'ê ve ta wek îro tenê ew gotina gote em ne razî ne û ev metirsiyê çêdike berî demekî berî çend roje ev tenê heta wek niha bersiv dane. Baş e Mamosta Mihemed, te got beriya du heyvan hûn wek wene kesê bi aliyê Amerîkî re rûniştine, her wiha bi amadebûna em bêjin fermandarê Qesedê. Baş e di wê civînê de çi çêbû, çi rû da? We çi pêşkêş kir? Helwêsta Mezlûm Kobanê çi bû? Helwêsta Amerîkî, aliyê Amerîkî çi bû? Ji xwe ew danûstanê navbera me we de tiştekî nuhtir nehatiye holê. Tenê ew gotinên Mezlûm Ebdî dayê naskirin ev gefê îro tên kirin Kurdistana Başûr û ev nexweşiyên îro deverên Kurdistanî tevayî tê re derbas bin û dewletên derdor yê fişara ser Herêma Kurdistanê dikin dixwazin alozîgî çêkin. Da naskirin di ewa xwedanê her gefek li ser pkk werê kirin em dibînin Ew gefe li ser me ye û em ê nerazî bîn û em ê helwesta xwe bidin xuyakirin. Eva her rastî hat wê wateyê ino ew danûstandinên me li wê nuqteyê setkin in, li wê xalê setkin in. Madem Mezlûm Ebdî ne ne girîn ta da min e, ne wek Amerîkiya xwe dibînin da min, xwe dibînin layan, xwe dibînin teref, Mana xwe ew danûstandinên me hemî li wê dirê tê rawestandin dibi ew layanên wa û ew helwesta bi dijî enekesê de tê kirin, ew mewqif û xirabîn û û karê bi ser me de tê cihê razîbîna wan e, ew jî pê razî ne bi vê hala he eva he jî bi rastî cihê nerazîbûyîn e û cihê nedirehetî ye ku yek xwe bibîne damin û taliyê re derkeve ne damin e derkeve layan e, derkeve teref e, eva hejî bi rastî binpêkirina wa danûstandinên navbera me wa de ne, bêtir rojane her wextik ser re derbas bi her tiştên me zelaltir dibin, ew danûstandinên me digîn deriyên girtî, ew teref ne pabend in tenê lê dixwazin binpêk bikin, her wiha tên wê wateyê heta berî çend roja Rayedar Kadir Gêwa li bajarê Dêrikê da naskirin, yanî dixwazin ji vê biravin. Bes va fişara va dixota tal me dikin ji bo wê ku enekesê ragihînin ino em li vê dirê rawestiyayîne. Ew tinê dixwazin va Baş e Mamosta Mihemed, dema ku helwêsta xwe bi helwêsta pkk û şerê ku di navbera Tirkiye û pkk de girê didin, Ev nayê wê wateyê ku tespît dikin, diçespînin ku pkk li Rojavayê Kurdistanê heye. Tiştek bi navê Rêveberiya PYD'ê tune ye. Bibor wellahî deng ne gelgî zelal Belê. Dema ku helwêsta xwe Rêveberiya PYD'ê tu dibêjî ku ev fişareke tiştek li ser PKK'ê çêdibe ew jî li wê derê baragehên we dişewtînin. Dema ku ev yek ev helwêst bi hevdu ve tê girêdan ev nayê wê wateyê ku PKK li Rojavayê Kurdistanê heye. Belê ji xwe yek rojê jî me negotiye pkk li wê derê nemaye. Her wiha di rojan destpêkirinê de ta wek niha û me radestî Amerîkiya jî kiriye, me ji wan re jî gotiye divê ev kadroyê pkk li Rojavayê Kurdistan nemînin. Divê Kurdistana Rojava bimînin bi hêviya xelkê wê vanê. PYD bin ew kesên PYD xelkên Rojavayên Kurdistanê têkilî û danûstandinê û hîwar û guftûgo bi wan re werin kirin. Ne pkk û ne kewadirên wê û ne kadroyê ew seyterê li ser bûye yan kontrol bikin li gorî pîvanên xwe, li gorî meqayîsên xwe ew va danûstandira kontrol bike. Tekîd dibe rojane pkk li Kurdistana Rojava mewcûd e, ev helwestên we, ev mewaqifê we çi Mezlûm Ebdî, çi li Dêrikê, çi li Qamişlo, çi li hemî gotin û axaftin û mewaqif û helwestên we Tekîd bi rojane bê û pkk yek gav nayên avêtin lê berova jî pê kontrola pkk de karê xwe dikin ev binpêkirina tê kirin jî her ew mewqife ye ew helweste ye me cuda nekiriye. Belê em belgî bergumanîn heta radeyekî me digot dro destpêka guftûgoa danûstandina bimîne wekû xelkên Rojava em bikarin levhatin gîl hev bikin. Lê madem qerar û biryar ne destê xelkê Rojava de ye, bi rastî guftûgo û danûstandinên me jî kevin metirsiyê û xirabî ne wek niha hatin zelalkirin û zelal û eşkere ye. Êdî ew rê rêgiriyê lê digirin wê nehêlin berdewam bi wê nehêle. Mamoste Mamoste Mihemed pirsek min derbarê bijarde û xeyaretên ku li hember li pêşiya enekesê heye. Lê beriya wê pirsê ez dixwazim pirsekê ji te bikim danûstandin kîjan aliyê ev danûstandin rawestandine. Tevî ku me hemiya 20 Xebat Mihemed serkirdeyê PYD'ê bi aşkere ragihand ku ew wekû PYD'ê Ev danûstandin rawestandine û her rêkeftinek navbera wan û enekesê de hatine hilweşandin. Ev danûstandinî ku ji ji beriya sal û nîvekê dest pê kiribûn, kê ev danûstandin rawestandin û sekinandine? Bêguman rawestandin û û berdewamiya wê baweriya me de tekez dibe destê Qendîl de ye, destê pkk de ye, ne destê PYD de ye û PYD tenê li ser erdê ê danûstandinê ne lê remote control pkk wa kontrol dike ew danûstandinê ke her wiha biryar ji wa re tên berdewam bi biryar ji wa re bê rawestînin ew têkirin û xuyayê jî her demekî û demekî dema hewce bin pêwîstî berdewamî hebe ji wê dirê ew ew ji wa re tê û encamê wên wa biryarê wan e û heger Werê rawestandin jî dîsa her wiha ji wê dirê tê hat naskirin û rex wa jî yek çavkanî heye di biryarên xwe de ew çavkaniya we jî pkk ye ne tu derê dî ne û ne tu ev rayedarê dibêjin jî tenê di wacihê de ne elan dikin û biryar ne ji dev wan e tiştekî xuya ji dev miletê me tevayî ve di her çar parçeyên Kurdistanê ne. Mixabin cihê ev tê de ye. Hûn wekû enekesê çi bijarde çi xiyaret li pîşa we hene? Xiyaratên me her tenê ya giring û stratejî ku em bikaribin îro êk helwestiya mala Kurdî bikin. Wek ku ji destpêka krîza Sûrî, şoreşa Sûrî ta wek îro hem hemî hewldanê xwe me kirine ji bo ew êk helwestî, ew êkrêzî werê avakirin, vê derfeta zêrîn destên xelkê xwe va em nehêlin ji dest me here. Lê mixabin ev layenên dî, ev terefên dîtir mukum in ku Ew êk helwestî newê avakirin. Ê me jî em ê berdewam bin di kar û xebata xwe de, di wa hizrê xwe yê netewî de. Çend zehmetî werin pêşiya me, me ji 57 ê va ta wek îro berdewamî kiriye. Ew rijêmên desthilatdarî li ser Sûrî kirin ta wek îro ev îro haliyen PYD desthilatdariyê dike Sultat Emrulwaqe, em ê dîsa berdewam bin di kar û xebata xwe de nê. Em ê berdewam bin ku êk helwestiya kurdî werin avakirin. Heger ew teref nekî jî lê em ê bimînin berdewam di kar û xebata xwe de de em mafê rewayê gelê kurd werin pêkanîn. Ji aliyên dî ve. Em ê vê helwestê bigînin. Damin Duwelî ew damin Tehalif Duwelî tê navkirin Emerîkî em ê bigihînin we. Ew wed'ê niha îro em giyayînê ev nexweşî û tangaviyê bi ser me de hatin rex we ve jî diyar e ev teref el axir ew layenên dîtir wê ne amade ne ne tenê ne amade ne dixwazin binpêkin. Em ê li ser astên Kurdî û Kurdistanî îro helwesta partiyên Kurdistanî berî çend roja çar pênc partiyên Kurdistana Bakur ewa jî piştgirî ji mewqifê ji helwesta ENKSê re şemezarî ji mewqifê we re da kirin. Ez bawerim Kurdistaniye jî dengê me digî hemî partiyên Kurdistanî ne tenê Rojavayê Kurdistan lê belê di Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Kurdistana Bakur de û seranserî nav hêzên navdewletî de ev helwest û ev mewqifê ku îro em gihînê wê bigihînin wa em berguman in ku ev ji vê va binpêkirinê xwe va karê xwe yê xirab vegerin bi rastiyê vegerin ku ew êk helwestê Baş e mamoste Mihemed. Yanî hêvî mane ku careke din danûstandin navbera ENKSê û PYNKê de dest pê bike, nexasim ku heta PKK li Rojavayê Kurdistanê desthilatdar be. Ez bawer im zehmetiyên wê gelekî hene. Ê me em ê bimînin heta were elankirin û helwesta Amerîkiya bi taybet were zelalkirin li ser vê danûstandinên me. Ji ber ji bo em nebin sebebek û ew jî ji xwe re bi wego ragihandin bi kar bînin. Ene kesê berê de dixwestin ji vê têkiliyê û danûstandinê birevin. Em ê bimînin û hêvî heta ew Elan bin yan teref damin Amerîkî bidin xuyakirin û li vê dirê hate rawestan. Tev li we baweriyên qels jî lê em ê berdewam bin di mewqifê xwe di helwestiya xwe de em ê jê nerevin. Baş e. Dawîn pirsyar mamoste Mihemed. Eger rewş wiha berdewam be, şewitandina nivîsgehên we, girtin û revandina çalakvan, rojnamevan, alîgirên ENKS'ê û PDKS'ê, her wiha astengkirina jiyana xelkê, astengkirina jiyana siyasî, rewş wê berev çi qonaxekê ve biçe? Encamên wê wê çi bin? Belê ji xwe eva he rastî tê wê wateyê diyar e ji tevayîn Kurdistaniya ve ev encamê feşela wan e, encamê Ketina karê wa ê ne bi rêk û pêk e, encamê siyaseta yêklayan e, nikarin berdewam bikin. Ew feşel û tengaviyên dikevin tê de îdarî yen, siyasî yen, miîşet û jiyana xelkê dihêli ku vê textiye li ser va karê xwe bikin. Ew karê wa werê veşartin, tenê ev bimîne ber çav û bi hêceta me tawanbar bikin, me bi tuhmet bikin, şerê me bikin ji bo wî bigihîn vê. Ez bawer im eva he Ev em bawer in û bawerî mukum ev siyaset û ev karên tê kirin wê negî emrê wê kurt e, wê nikare berdewam bibe, ji ber feşel tînin roj bi roj wê vegerin cihê durist yê ku em êkhelwestiyê bikin. Tevlo ew Wek di carê dî ez dubare dikem hîvî û guman wa diqersim bes ew textiyê li ser wa wa xeretiyê xwe wa şaştiyê xwe wa binpilkirinê xwe textiyê li ser tê kirin û em jî wa kiryarê wa radestî ev kesên têkildar bi me re û navbera me wa de em ê ji wan re bêjin em mukum in xirabînê de her wek û kar û siyaset her wek û Jiyana xelkê siyasî, îqtîsadî, xwarin û vexwarin û kelûpelên jiyanê, pêdewîstiyên jiyanê ev eva feşel anîn xelkê me rojane ber bi nexweşiyê çin, ber bi feqîrtiyê çin, ber bi çol derketina ji rojava xelk malê xwe diberden, xelk malê xwe difiroşin. Hemî metirsiya ne emn û aramiya li Kurdistana Rojava de vaqa nexweşiyên he Ev sebeb in ku ev nexweşî û zehmetî bi ser me de tên. Bi rastî jî karekî xirab e. Em dubare wa şemezar dikin û ev kare wê ne berdewam be heta taliyê ille wê rawestandinek ji wa re bê kirin ji bo naskiriye ji xelkê me ve ji xelkên ku damin li ser wez'ên Rojava xelkên Kurdistanî ev karê he wê serkeftinê ney. Gelek spas ji bo mamoste Mihemed Elî Îbrahîm endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu mêvanê min bû gelek spas ji bo beşdarbûna te.